Partiya Demokratîk a Gelan HDP-ya ku di 15 Cotma 2012 da hatibû damezrandin. Heştemîn salvegera damezrandina xwe li bajarên wek İstanbul, Diyarbekir û Enqereyê dibin tevdîrên pandemiyê de baweyeke sînorkirî pîroz dike. Ji aliyê şaxa Enqereyê ya HDP ve di 20 Cotmeyê de li îwaneke dawetê bi beşdariya berpirs, parlamenter, endam û alîgirên HDP bernameya pîrozbahiyê bi rêve çû. Di bernameya pîrozbahiyê de herî zêde operasyonên li dijî HDP û çareseriya pirsa Kurd hate axaftin. Parlamenterê beriyê Colemêrgê û endamê Meclisa Partiyê HDP Nihat Akdoğan ji bo Kurdistan 8 saliya HDP nirxand û got li Tirkiye û Bakur di nav partiyên siyasî yên Kurd de yekem car HDP di hilbijartina 7 Hezîranê 2015 da benda ji sedî dehê derbas kiriye û bûye sedem ku AK Partî bi serê xwe nikaribe bibe desthilatdar. Rastî HDP bu mînakî cuda yekemîn em bêjin bendavê Tirkiyeyê de hemûşkênan ku îroke di rojeva Tirkiyeyê de ku hinde qedar ser HDP de hatina wan jî ev bû. Çi qedar Kurdistanî hin qedar jî ku kesê rojavayê ku jiyan dikin hin qedar partiya wan e hin qedar partiya Şafîyê Kurd be hin qedar partiya ku em bêjin Elewiyan e jî ku yê em bêjin bîr û baweriyê cuda ne. Li gel çareseriya pirsa Kurd mijara mafên jinan jî tim di rojeva HDP da ye. Parlamentera Enqereyê HDP Filiz Kerestecioğlu didezanîn ku li Tirkiye û cîhanê yekem car ew modela hevserokatiyê cîbicîkirine û li parlamentoyê jî xwedî koma parlamenterên jinin. Hem Türkiye'de hem de dünyada diyebilirim olmayan eş başkanlık. Li Tirkiye û cîhanê modela hevserokatiyê bawerim yekem car di HDP de hatiye cîbicîkirin. HDP him gele û him jî jin e. Ji bo nevek heviya jin û mêran û desthilata mêraniyê ji holê bê rakirin em dixebitin. Niha jî ji bo bûçeya vek heviya zayendî pêk vere em ê xebatan bimeşînin. HDP di hilbijartinên 24 Hezîrana 2018 a serokkomarî û parlamenteriyê de di nav du tifaqên sereke Tifaka Cumhur û Tifaka Milletê de cî negirtibû û birêjeya ji sedî 11.7 dengê nêzî 6 milyon dengdêran wergirtibû û li parlemen bûbû xwediyê 67 kursiyan. Herwiha HDP bo cara sêyem benda ji sedî dehê jî derbas kiribû. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.